Ekranên Rojava TV dema xweş be bînerên hêja ji bernameyê Rojava Rêveberiya Xweser em bi pêşberî we ne. Bînerên me mijara xeleka me ya vê carê jî li ser kar û xebatên Daîreya Avê ya girêdayî Yekitiya Şaredariyan a Herêma Bakur û Rojhilatî Sûriyê ye. Xebatên vê daîreyê çawa bi rê ve diçe? Belê, îsal di sala 2025 an de êrîşên ku li ser Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê pêk hatinî, bandorek çawa li xebatên Daîreya Avê kir? Her wiha projeyên di demên pêş jî ku Daîreya Avê li dar bixe çi ne? Ez ê mijara xwe ya îro bi Hevserokê Daîreya Avê ya girêdayî Yekitiya Şaredariyan a Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi Ebdirehman Mihemed re nîqaş bikim. Birêz Ebdirehman, em xêrhatina te dikin ku tu îro bûyî mîvanê me. Hûn jî bi xêr hatin, ehlen we sehlen. Sax bî, gelek spas. Belê birêz, em ji pirsa xwe ya yekê dest pê bikin. Ez dixwazim tu ji me re behsa kar û xebatên Daîreya Avê li Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê bikî. Xebatên we çawa dimeşe? Wela heval xebatê me dimeşê. Em li vir li Yekîtiyê belediyata em bi muqataata re didin distînin, cewlid me hene. Em civînê di wana hazir dibin, em civîna ji wan re çêdikin tên cem me. Em karî wana dişopînin. Fe va mesela dimeşê. Bes ew in hene pir meselen hene em dikevin Yanî mişkila. Mişkila tu zanê hêrîşên hatin ser me, me hetan xera bûn, me hetan ji xidmê derketin. Misteweyê avê ê bîra daket li eno mentîqe gî artiq baran bû du sal tune ye. Te zanî va mişkileno gî hene. Karî me weno dimeşê bes Avê me jî avê Bakurê Rojhilatê Sûriyê ê pir îtîmadê xwe didê ser avê Ferêt û bîrid Cewfî, avê Cewfî. Te zanî, tu zanî jî avê Cewfî jî daketî, naka daketî em bîrina din dikolin, em heta mistewayê avê ê Ferêt jî daketî. Mihetem pir hene li ser Ferêt ji xidmetê derketin, paşê tedîlik çêbû daxistin, medexit xwe daxistin nêzîkî avê heta ku avê bikişînin. Ev tişta gî heye û te zanî jî Kobaniyê hêrîşik hat ser mihetê Şêxlero, av ji ser Kobaniyê sê meha hat qutkirin, Miletî Kobaniyê bi sehrî cobdera xwe ew dikir, çend bîr jî hebîn di nav Kobaniyê de ê milet û ê belediyê av bi sehrî co didan xelkê û meşrûek jî hebû şeş bîr hene li cem îzaeyê me hewna bi rê kirin me av di xîlalê bedî ew ê tevcîrê ew ê Şêxlero du meha dirêj nekir. Mehakê me wa bîrna tefîl kirin, me av gand Kobaniyê di vê fetrê de heta îtîfaqê dehê Azarê bûyî bi hikûmetî demkî re. Te zanî em endamid me çûn daketin ser Şêxlero daketin ser Mehetê, Mehete Çîşkê yanê ser hev di honîn yanê temam çê nekirin çimkî neqla silev diçûn Çekdori di hemberê min bi cêwana fîşek davêtin emalê me. Del muhim xwe debirandin nako sê medexe mezin bûn nako di du dişolin. Di du dişolin û bi şekilkî yanê ne weqasa temam temam bes yanê Milet avê digînin milet. Yanê Kobaniyê naka av digiyê rûkê erê rûkê na tu zanê. Sedema ku rojeke hê rojeke tune çi ye av? Wekê me bi te re gotî sê medexe bûn. Belê. Du medexe dişixulin yek sikiniye hîn çênekirine. Û paşê jî tu zanê bajar fere bûye. Wextê ke tikê avê berdê bajêr tev de nagê ti dera. Tekê bajêr teqsîm ke yanê wê lûmê rûkê erê heye rûkê na. Meselen neqilkê didin alî şerqî, neqilkê didin alî xerbî manê dextê avê jî hebe. Geyikê bi bajêr gîdin kes nikanê vexê. Belê. Birêz em Berê xwe bidin kantona Cizîrê. Li Cizîrê av qut e, bi taybet li Hesekê gel berê xwe dide Sehrîcan yanî avê dikirin. Hûn wek daîreya avê ji bo vê pirsgirêkê hûn ê çi bikin? Yanî gelo hilûlê xwe çi ne? Bi Xwedê tu zanê. Li hemê wê çaxê wexta ji 2080 de Tirka av ji ser me qut kirî, me hetê elûk sikirandî. Av tune. Naka miletî wekê te gotî miletî Cizîrê bi sahrîca bi dera vedixê û me hetak din heye naka ê elûk naka ew hene dan standin heye arleqê me û munezema û Tirkava. Yanê ez dibêm nêzîk de elûkê bişixulê û tu zanê yanê Mesele hel nabe eslen hetê elûk îsafî ye. Helin mustedam gerekê me ne. Helî mustedam ya tikê avê ji Diclê wînê ya tikê avê ji Ferêt wînê. Çimkî gitikê îtîmadê xwe bi ser bîra dê, bîr salik du du sê seke avê bimiçiqê ne bes tê men tê avê wi derê hişk dibe. Milet jî nikanê avê bikişînê. Yanê milet wa mentîqa giye hişk bibe. Felîzelik Meşrû'ên me hene înşallah. Em nikanin bêle bikin heta ge em dikevin. Dikevin mer'iyetê. Erê. Em nikanin deyn kin. Înşallah her tiştek di wextê xwe de xweş e. Zehmetiyên ku bîtir rastî we tên di kîjan aliyan de ne? Zehmetiyên ku hûn xebatê xwe de dibînin. Ê pir naka gul min e. Karî me ê pir madî ye yanî madî hebin madîye çîçkê kêm e. Îtîmadê avê pir meselen sekir li Kobaniyê û li Cizîrê û li didin ser munezemat a. Munezemat sekin mewadê klor tînin, dera tînin, miheta çêdikin. Wa rê meselen li Tebqa wexta mistewê avê daketî munezema heye resen hat tedexul kir Miheta bi xwe li jûr e. Av doke cêr wa miheta rakir ji jûr rakir dîna jêr û şixulandin. Ne bes miheta miheta gîna ku li ser ferêt gî daketine jêr yanî miheta daketine jêr leno misteweyî avê daketî û avê me jî kêm e. Naka berê tu zanê Tirk hisetê me ê heseb îtîfaq dewlî 500 mitr mukeabe di saniyê de. Naka nîvî vê kemiyê netê. Hev jî tu zanê ji noko ne bes em li ser ferêt û ji vo meselen wo nîvî bê 300 meselen tê. Hikûmetî Sûriyê tenê ê Heleb, Heleb tenê 95 mitr mukeab bi saniyê de dikişînê dibê û em em jî jê vedixin Tabqa jê vedixê, Minbicê jê vedixê û gundid ber rêkê Dêrizûr jê vedixê yanê mentiqa av tîşkê kêm e û avdan jî heye. Yanê avê ferêt ne bes ê vexwarinê ê rey ye em pê avdanê xwe dikin, zîraetê xwe dikin. Belê, birêz sedema qutbûna avê li seranserî herêmê çi ye? Niha em berê xwe bidin li kantona Reqayê. Yanî gel gazinca dike, gel dibêje demê ku av tê rengê avê guhartiye. Gelo mexberên we hene yanî av têne tehlîlkirin û tê eqimkirin lê na yanî bîrên avê li Reqa heye lê na? Bi xwe reqê îtîmadê xwe nade ser bîra. Reqê gî avê ferêt vedixê û avê ferêt jî gî bîrid îrtîşahî ne. Bîrê îrtîşahî çûne li ber avê kolane bîr kolane di îçê avê de û dorê gî qûm û kevir derdînane dex dikin. Avê reqê tê dexkirin û teqîmkirin bi klorê û tesfiyekirin û dex dibê. Bes wîn dibên mentiqakê ew e mumkîn e. Yanî mentiqe ne hene yanî tax ne hene bilind in hene jêrîn in. Yanî ev jî zirarekê digihîne. Ê ekîd zirarê dike. Yanî çawa? Şebeke şebekê reqê şebeka Ê ovê kevin e. Mumkin derno şikondin hebê, mumkin derno de ew hebê. Mumkin e yek neqlo orleqê sirf sihî û avê vexwarinê de ew çêdibe. Yanî digê hev de tesrîb çêdibe. Fe mişkile gerek e şebekê reqê ji dest pê ji nida çêkin û baş bikin. û fehs kin leeno mentiqen hene doketîne wekê te gotî û mentiqen hene bilind in. Yanî em bi xwe noka em li Reqê ne. Dibên av Gamoriyê bes ez wo rê gotin Gamorê dere ez bi xwe çûm ez çûm ser ewê mexber jî min dî min ew jî dî min mihetê tehlê jî dî û wîn konin jî wîn konin meselen roportajkî xwe li ser Mexber jî çêkin û mihetê tehlê jî çêkin. Ez ê bi we re herim wî nê bibînin. Av tê der, avê pak tê der. Ne ino. Avê Ferêt e. Birêz gelo têkiliyên we û desteya jîngehê, Heyet-el Bîa, têkiliyên we bi hev re hene? Erê, eleqê me bi hevdir re heye, em didin distînin, tên mu'temir di me, em derin mu'temir di wana, tiştik dibe yanî mişkilek wek tune. Te behsa munezematan kir, gelo rêxistinên navdewletî bi we re dibe alîkar? Erê. Munezemet dewlî ê pir naka wekê em te gotî li li kantona û li muqataata klorê didin, teslîha dikin, trimpa diqedimînin, gi tiştî dikin û ê me jî me me çend neqlin me bi munezemet dewlî re bi UNICEF re em rûniştin manê ew ê manê ew ê mihetê elûk. Belê. Yanê Haliyen bawadir hene eno meheta bişoxlê. Çunkî du du pêr çûn fehs kin dor bîra gi elgam hene tene hene îstîdadê xwe didin yanê noko Hesekê jî xezanî xwe yê hemê pak dikin xwe xwe hazir dikin ji vê meselê. Yanî we di demê pêş de av li wan kantona Cizîrê û li Hesekê wê were. Ji ber bajar mezin e. Wellahî rast e bajar mezin e bes em hetê elûkê bişixulê wekê em ter gotî meşrû'in me hene em nikarin deyn kin heta gi bêle dike û em dîrasiyekê din xelas dibin em karin dest pê bikin. Birêz Ebdirehman Usbû El Alemî yê Miyah wê rojê hate lidarxistin. Ji bo vê we çi xebat we kir? تحت شعار المياه في شمال وشرق سوريا بين الواقع والتحديات Di bin va şîarî de mu'temerê me çêbû Belê. li Hesekê li sala serdemê. Taban me ji kontona gî me xwest Kobanê Kobanê muşereke kir bi mehwerkî û Hesekê û Cizîrê Qamişlê bi mehwerkî muşereke kirin û Dêrizorê û Raqê û Tebqê bi mehwerkî hazir kirin. Kongir çawa derbas bû? Encamên wê çawa bû? Wellahî temam derbas bû, munezemet jî hebûn, med'ûwîn hebûn, yanî kar meşî û me wekî çû mesajek me got milet jî hebû. Me şerh kir ji wan re çi gerek e, em kê çû bikin, çi heye. Me weda ew kir û jî em kanin bibên jî mubadireyê serok em kanin ser deng kin, mubadireyê serok ê aştiyê mubadira temam bû û rind bû. Orleqê me û Tirka înşallah ê rind bibe, aştiyê çê bibe. Tu zanê wa mubadara wexta çê bûyî Şerê me li bendavê Tişrînê sekinî û orleqê me û Cêşil Hirva çîçkê ew bû yanê. Saziyên ku girêdayî daîreya avê çend in û li ki derê ne? Saziyê di avê tu zanê Kobaniyê, Iqlîmil Furat, Tebqê ye, Reqa ye, Dêrizor e, Hesekê ye û Qamişlê ye. Gelo serdanên we hene? Ji bo van saziyan. Bi Xwedê em tewasilê me vê re hene, civînit me hene, ewna tên cem me, yanî tensîq temam e. Birêz sedema cefafê li herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê çi ye? Heval ala kul hal cefaf ne bes li cem me heye, bû du sal ne baran heye û av kêm dibe û misteweyê bîra dadikeve. Tu zanî li mentiqê tev de ne bes li Bakur û Rojhilatê Sûriyê li gidero yanê. De em dibên her sal şalê salek xêr were çîçkê bendav tije bibin, av were, mistewayê bîra rabê bane û tu zanî jî hewa yanê em nikom em kê bibîn çi. Gelo li bendava Firatê av çiqasî daketiye? Wala heval bendavê teqrîben 6 metr heta 7 metra doketiye. Gelek doketiye. Ev zirarê çawa? Zirar taban wextê tesîrê xwe pir e. Telewus çêdibe, nexweşi çêdibin. Yanî mesele ne qolay ye. Tesîrê xwe pir e. Tu zanê me hetid me jî gîl ser avê ne. Heva av gî telwîs dibe, av gemarî ye, qirêc e. Belê birêz, li seranserê herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê çiqas miheteyên avê hene? Wala heval mihetid me pir in. Ji ji ewê de bigir ji Şêxler re bigir mihetek heye. Dikşînê derê Minbicê mihetok heye derê Minbicê. Di dakevê tebqa çend mihete hene heva avê ji buheyrê dikişînin didin bajêr û gunda. Dakev reqê avê jê dikişînin. Dêrizorê ji vir heta digê Dêrizorê ji reqê heta digê Dêrizorê Çi gund li ser rêkê Ferêt hene gî ji wa ji Ferêt vedixin. Belê. Û ê me jî li ewê jî li Hesekê jî tu zanê elûk e û elûk sikiniye û mihetit tehliye hene, mihetit tehliye li elûk hene, ne li elûk li dûr Hesekê hene û mihetit tehliye jî zêde wa xizmetî zêde nim di gunda Şedadî û Dera û hewna Tilhemîz der mihetit tehliye ne ji Ferêt venoxin noka. Û Qamişlê jî dizanê bîr bîra vedixin, ji bîra vedixin û Sedî Sefan heye. Sedî Sefan jî avê didê Qamişlê. Birêz em niha berê xwe bidin mexberên avê, laborteyên avê çend in û li kê derê ne? Heval ez ê ji te re bêjim li Kobaniyê mexber tune. Mexbarî me li Kobanê tune. Ji bo çi tune? Bes cîhazên xwe çûçik hene yanî yedewî ne. Rû bi rû avê xwe tehlîl dikin. Yanî berî ji milet re avê berdin tehlîl dikin. Heval li Kobanê li Kobanê li Kobanê em kanin bibên Kobanê bi hacetkê mexberkê merkezî ye. Gerek rû bi rû av were tehlîlkirin berî em ji xelkê re berdin xelk vexê. Manê sihetê alemê, manê xelk nexweşi nebê, çimkî nexweşi çê dibê. Taybet zarok nexweş dibin, te dî tavîne û germ e, çê dibin, cefaf zoriya re çê dibe, belê. Ji wir de were ew ê tebqê, tebqê mexberî xwe heye û ecîzit xwe jî hene û hisal jî me ji wana ji tebqê de endam Me tev li perwerdeyê kirin li Qamîşê, çû perwerda xwe kirin çar rûa û hatin ser mexberê xwe û wê çaxê Munezzemet Selîb El Ehmer û Hilal El Ehmer ê Sûrî wê çaxê perwerde çêkir û mewad jî me ji wan re hanî. Yanê tabqê jî karî xwe dike, avê xwe teqîm dike, Tehlîl dike berî bi milet dê. Lê li Reqa? Em ê werin Reqê. Reqê mexberî xwe jî merkezî heye. Çend in? Mexberkî mezin e merkezî ye. Bes mezin e di mihetê de ye. Di mihetê avê de ye li ser ferê de. Yanî rû bi rû tehlîlê gênde ê avê dertên û berî wekê min te gotî berî didin xelkê avê dex dikin yanî Rind e. Mexberî Reqê dikanê bibe serkeftî ye. Ê wan jî me ji wan de endam şandin Qamişlê, wan jî perwerde kir, hat û cîhazek li cem wan cîhazek du de hebûn, xera bibûn. Me ew jî dan munezemê got bi me din em ê ben çêkin ji war biftilînin. Belê. Paşê em herin Dêrizorê, Dêrizorê ji mexberê xwe heye. Mexberê xwe çend sê mexber in, du mexber in, sê mexber in. Çimkî tu zanî muqatayê Dêrizorê fere ye. Belê. Wan jî me sê endam hanîn, me şandin ew ê Munezem Hilal El Ehmer li Kurdî li wir dewre kirin, perwerda xwe girtin. Dîsa me ji wan re jî mewad şandin, mewad tehlîl der van jî, wan jî karî xwe kir. Em ê dû re herin paşê Cizîrê Hesekê. Hesekê mexberî xwe heye, mexberî xwe rind e. Ê hew jî mexberî wan jî tev tev perwerdê bû û û dîsa jî ew ê xwe jî teslîm birin, mewadê xwe jî teslîm birin, manê tehlîlê û deran. Em herin Qamişlê, li Qamişlê jî mexberkî heye merkezî ye. Ê mexberî Qamişlê temam e. Yanê tê de kefaat hene û berî vê bi wextkê tu zanê me bîrid Amûdê me şixulandin. Me tehlîlê gêndê gî birin mexberî Qamişlê, me av tehlîl kir. Netîce me honîn, tu zanê me kê berî vê wext kê meşrûê Amûdê me kê dest pê bikira. Bes meşrûê Amûdê mişkilok çêbû. Hewzûyî em kê avê jê bikişînin girtî ye. Yanê tewîd nabe. Fe dîraseyan çêbûn got darûriyê va meşrûî bi siknandin bidin. Me li wî derê dew çar bîr kûlan. Me xetê tecmî'ê gêndigî çêkir, mebnî îdara çêbûye, der çêbûye. Avê wan jî rind e. Bes me em nikin avê jê bin manê li mentîqe hişk nebe. Gitkê avê bi şekilkî daîm jê bikişînê mumkîn e av xelas bê. Di dehe sala de gotin avê boş bibe di vir de av namîne. Me got va meheta hat girtin sikinî. Me got misteqbelen em kon bin vê mehetê bi Amûdê din. Avê gende herê Amûdê. Gem Amûdê mişkilê xwe avê çêbûn Amûdê û Qamişlê. Lê niha di demê niha de li Amûdê av heye? Erê li Amûdê av heye û avê bîra ye û avê xwarin de. Tu zanî mentiqê Amûdê mentiqa zîraî ye û bîri dixwe jî hene û avê xwe jî rind e û pak e. Birêz niha ji bo kantonên ku bîrê wan e avê tune be. Hûn ê projeyên we çi ne ji bo ew kantonê ku bîr li wir tune ne? Ê hewz biborîne. Heval, naka ê me ke Yekîtiyê Belediyat o, me hefarok haniye, hefarok hebî li Cizîrê, sikinî bû. Me hanî naka em siyanê jêr çêdikin, ferîq kir ser bişixulê. Vo hefarokê ji ê îdarê bê yanê ê li ku derê bîr gereke ê bikolê. Manê em yanê çîçik îqtîsad bikin, em mesrefê nekin, em bîrê xwe bi xwe bikolin. Birêz ji bona ku av yanî zêde heder nebe li seranserî herêmê, hûn wek daîre hûn ê saetên avê siwar bikin li yan berê saet hene? Heval wala naka meselen saet li tabqa eke dest dest pê bikin. Belê. Yani va ewa va pêlana heye ino saeta peyda bikin manê her kesek avê nerjîne zêde yani hedir çênebê li Kobanê jî naka meşruek heye eke saeta birek bînin Wek saetên kehrebeyê yanî. Wek eke wekî saetê kehrebeyê eke naka eke wînin Eva wekî bîtaqe ye yanî tê meselen sed mitir av tê bikirê tê saet saetê xwe wekî elektronî heye. Bes av saetê te boş bû avê bi xwe qut bibe. Ê qut bibe wekî saetê di kehrebê dixedemî. Yanî hûn ê projeyeke vî rengî di demên pêş de heye. Belê. Birêz hûn wek daîreya avê li Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê projeyên we yên îsal ya sala 2025 2026 hûn ê çi projeyê li dar bixin? Walla proje di me pir in. Bes ne ebter dibêm yanê li li muqataa jî hene tu zanî muqataa li merkezî ne. Proje di wana Ewno proje di xwe ro dikin, hîn ji me re ro nekirine. Civînik çêbibe proje di xwe wînin. Ewno bi serbixwe ne. Her muqutaek bi serbixwe ye. Ê me ê me îdarê me li vi derê ê Bakur û Rojhilatê Sûriyê em tensîqî ne. Em nikan tedexul kin ille meşrû'id stratîcî yanî meşrû'id mezin. Evo karê me ye. Bes ez nikanim herim tedexulî Dêrzûrê bikim ew Hesekê bikim ew Qamişlê bikim. Karî me gî tensîqî ye û em bi wan re didin distînin yanî û em bi wan re muşereke dikin di dîrasata de û reyê me dibin em reyê wan dibin dandin istandin heye û rind e. Birêz Ebdurehman em dîsa berê xwe bidin kantona Hesekê ji ber gel îdî westiya Yanî tim ji seharî can bikirin. Rewşa Hesekê wê dûmdar be bi vî rengî lê ti xet ne îsafî hene av ji ji kantonên cudatir derbasî Hesekê dibe. Walla heval xetek me heye ji Dêrizorê derê Siwer ji Siwer derê Hesekê. Belê. Eva sala çûnî sala çûnî pey de Me av dida Hesekê, me dida çor pênc hareta li Hesekê. Ê her rokê du ro me dida me dida haretikê yanê her di sê haret bi hev dira li mam rokê vedixwarin rokê venedixwarin. Bes badî ew çêbû hikûmetê Sûriyê ket me kehrebê em ji Himsê tînin. Em ji Himsê dibin ke qismekî ji kehrebê em ji Ferêd didin wan. Ê badî hikûmetê Hikûmet ket artıq îstîqrarê kehrebê nema. Me hetid me sekinîn. Em bû heşt meh ne avê Hesekê sekiniye li ser vê xetê. Xetê Dêrizorê ji Dêrizorê derê derê dige Hesekê. Yanî xetek hew jî bil esil va xeta. Hîna ev xet heye? Heye. Av ji rojê çend rojan tê? Laka sikiniye. Sikiniye li eno weke em te gotî kehrebe, kehrebe tune. Û hev eslen va xeta mitrek 1000 mîlîmetr dest pê dike dige Hesekê 300. Yanê teqrîben naka em muhawele dikin kehrebê biemnînin gizcem hikûmetî demkî werê bi şeklekî nîzamî em ê wê xetê bişixulînin û em ê avê 5 şeş hareto din. Mesele em li kehrebê sikinîne kehrebe jî rûk tune. Rûkê xwe dikin sê roj didin rûkê xwe dikin yanê şeklekî muteqatê ne ew yanî heta tu meselen tu rûkê kehrebe qut bî ew şeş saet qut bî xet boş dibe. Xet boş bî jî tikê me de xwe bişixulînê du rû gerek in ku wo xetno tije bin heta erê bihesekêk. Mişkile ye ew jî. Belê birêz ferq û cudahî dema rejîma Be'sê ket yanî rewş û rewşa avê çawa ye? Tu rewşê çawa dinirxînî piştî ku rejîma Be's ketî? Bi Xwedê Lê rewş wek xwe ye ya. Wa rewş hewe. Rewşê me ê avê hewe hewe. Yani ne ne di gunê Be's de ne di gunê wan de di hikûmetî demkî de. Em karî xwe bi xwe radibin, em karî xwe bi xwe dikin. Yani ti ew ji ji Şamê ji me re netê yani ne em ti fêdê ji wan nabînin yani. Yani mesele hewa yani. Tu nikonê bibê wela misaade ji wan heye tune, misaade ji wan tune. Kok. Birêz gel û zabîteyên avê heye lê na. Di nava milet de digere kesên ku avê zêde hedir dikin. Erê erê heval taban zabîte hene, li Kobanê jî hene, li Tebqê jî hene, li Reqê jî hene. Taban li Hesekê tune ne, li Hesekê li eno bil esel av tune. Belê. Te zanî zabîte li gidera hene bi dewrî xwe radibin yanê muxalefa jî yazmîş dikin û xelkê tewcîh dikin in avê merjînin yek her sek yekî xertûmî xwe vekirî li şareyê nêlin ê muxalefê jî razmîş dikin û ê ceza çawa ye? Ceza ji min e ceza madî heye û musaderê xertûm heye xertûm jî musadere kin û ê ceza kin madî. Ew mesele di wir de ye. Belê birêz. Birêz rola jina, jin di daîreya avê de çawa ye? Heval gul min e. Jin wekî dibên el muteessir el ewwel di kêmbûnê avê de ye. Çimkî jin avê îdare dikin, jin malê xwe îdare dikin. Gerek dewrê jina di vê meselê de hebe, di daîrê de avê de hebe, di wekî divê wextê qirarin tên standin gerek hebin. Leno jin tesîrê ê destpêkê li jina ye yanê. Jin hew avê îstihla dikin û hew av bi wan gerek e. Te zanî? Leno siha sihetê qiçko û û derê wana ji ji jina tê xwestin yanê. Belê. Belê birêz ez pirsa xwe ya dawiyê ji te pirs bikim. Peyama we hûn weke Daîreya Avê ya Herêma Bakur û Rojhilatê Siriyê Sûriyeyê biborîne. Peyama we ji gelê herêmê re çi ye? Wela heval gul min e. Em dixwazin yanê her kesek hacetê xwe ji avê bibe, hedir çê nebe. Yani seke meselen taqid jêr av vekirine av nagê jor. Çimkî bajar berê çûçik bûn naka fere bûne. Yani gereke hedir çê nebe av avê ne gerek merjînin. Çimkî va ava ne qolay digê we. Yani mesref lê dibe û av tune. û menax jî orta tu zanê texeyur menaxî çêbûye û meselen û gî gerek em zanibin û em mehfeze kin li ser wê. Birêz Ebdurehman em gelek spasiya te dikin ku tu îro bûyî mîvanê me. Ehla û sehla hûn bi xêr hatin. Ehlen û sehlen. Sax bî gelek spas. Belê bînerên me bînerên hêja. Bi vê awayî em digihêjin mijara xeleka xwe ya îro. Heyanî mijarek dîtir li benda me bin, bîmînin di nava xêr û xweşiyê de.